Jinên bajarê Swêdayê diyar kirin ku bajarên wan yek ji bajarên ku ezmûnên serkeftinê lê dihatin jiyîn û gotin, Bi destpêkirina êrîşên hikûmeta veguhêz re qada perwerdeyê hate hedefgirtin û niha dibistan bûne stargehên bi ewle ji bo niştîgehan. Li Swêdayê xwendin bi qasî nan û avê girîng e. Ev yek jî sala 2008 an bi raporên fermî hat ragihandin ku Swêda yekemîn bajarê Sûriyê ku gihîştiye asta hişmendî û zanînê. Gelek doktor, endezyar, nivîskar û hunermend jê derketin. Jêhatiyên navdar yên zanîngehên Sûriyê hemû yên ji Swêdayê bûn. Niştecihên wê bi berdewamî di ezmûnên fermî de xelatên herî bilind bi dest xistin. Lê ev tablo piştî sêzdehê Tîrmeha 2025 an guherî. Êrîşên xwînî û dorpêça aborî û siyasî di warê perwerdê bû sedema windahiyên herî mezin. Mamoste Yara Şofî têkildarî rewşa perwerdê û xwendina li bajarê Swêdayê de wiha got. Armanc, têkbirina perwerdeyê û xwendekaran bû. Encamên xwendekarên pola nehan tevî daxuyaniyên wan yên li bajarên din nehatin ragihandin û xwendekarên pola sêyemîn yên dibistana navîn nikarîbûn ezmûnên xwe temam bikin. Rewşa zanîngehan jî xirab bû, ji ber ku hinek xwendekarên li derveyî bajêr rastî heqaretên nijadperestî, êrîşên fîzîkî û heta girtinan hatin. Ev krîz bi xwendekaran re sînordar nema. Rêveberiya Perwerdeyê ya Swêdayê di demên dawî de ji ber windakirina nêzî 40 mamosteyan xemgîn bûye. Yara Elşofî da zanîn ku ruxmî her tiştî hên jî hêvî heye û wiha bi dawî kir. الكهرباء عم تجي ساعات جدا ما في ساعات كثير. Divê em rêbazên xwe ji nû ve biafirînin. Em dikarin semîner û panelan li dar bixin da ku xwendekaran di komên biçûk de perwerde bikin. Ji bo me perwerde ne luks e, maf û pêdiviyek e. Mamosteya Malinşîn Ebîr Ezzedîn jî derbarê heman mijarê de wiha got. للأهالي اللي تهجرت من 36 قرية. Dibistanên me ji bo niştecihên 36 gundên koçber bûne, veguherîne stargehan. Pirtûkxaneya ku 5000 pirtûk tê de hebû, bi tevahî şewitandin. Me bijîşk, endezyar û xwendekarên muzîkê winda kirin. Diviyabû me di destpêka Eylûnê de ji bo sala nû ya xwendinê amadekarî kiriba, lê wêrankirinê sala me ya xwendinê têk bir. Civaka herêmî bang li rêxistinên navneteweyî û rêxistinên civaka sivîl dike ku alîkariya lezgîn peyda bikin.